Ketineka wekû vê, dikare kolîmeka kesin temen mezin bişkêne. Lê ev qawîşe ya bi navê Volk dikare alîkariya yekî bike ku di ketinekê de hestiyên kolîmeka wî neşkên. Bazirganê Hollandî Filippo van Hallenberg Hubar ev qawîşe damezrand. Our target group falls on average. Komela ku armanca me ye salê du sê cara dikevin. Evca Volk ser ji nû tê bikarînan. Eger êk bikevit kembera li ber dê vebitin û kapsûla gazê dê kîsê bay pirrî ba biketin. Di pê re ew kîs tête pêçan û tevaya sîstem ser ji nû tê bikarînan. Sensor û komputerên biçûk di hundirê vê qawîşê de hene da ku bi tena xwe vebe di demê ketinekê de. Endazyar Haig Valery alîkarî da di çêkirina qawîşa Volk. It's quite challenging to detect a fall, but. Gelekî zehmet e ku ketinekê bibînin, wekû ku çawa zehmet e neketinekê bibînin. Dema ku xelk liv û tevgeran dikin ku wekî ketinê xuya dikin. Wekî mînak, dema xelkê temen mezin rûdinên, ew bi giştî bi hêz li ser kursiyê rûdinên. Vica dibe ku ew yek wekî ketinekê were dîtin. Karmend vê qawîşê test dikin li ser ekteran, lê ew ê her wisa bibin malin bi nav salveçûyî da ku kesin temen mezin li wir bi kar bînin. Qawîşa Volk bi 480 dolaran e ku nabîte çarêkeka nirxê birînkariya kolîmekê. Zaneyarê rêxistina nehikûmî Age li Brîtanya James Goodwin dibêje ev qawîşe di alîkariyeka geleka mezin ji bo kesin bi temen bibe. Ez bawerim dê karîgeriyek gelek bihêz hebe li gel gelek başiyan ji bo kesên dan emr û sîstema sexlemiyê. Li ser astê cîhanê em dibînîn her roj bi hezaran halet hene ku çareseriya van haletan li ser hemû aliyên cîhanê bi bihayek giran radiweste. Goodwin her wisa dibêje ku ev qawîş wê êşa ketinê gelekî kêmtir bike. Demê testin li ser vê qawîşê bi dawî bên, qawîşa Volk wê piştî salekê di bazaran de be.